Her wiha doh Rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li kampa Qoştepe jî ya penaberên Rojavayê Kurdistanê li gundewarê Hewlêrê salvegera şeşan ya terorkirina şehîd Bavê Ela vejand. Mizgînê şehîd roja me hena berî xwîna te azadî xena. Mizgîn ey şehîd roja me hena berî xwîna te azadî xena. Dagir kirine me şadî bû meha dagir kirine me şadî bû meha kenî û mişkorîn dagirtî welat dagirtî welat kenî û mişkorîn dagirtî welat dagirtî welat. Rabe ji xewê çavê xwe veke ji nava gurê serê xwe rake. Berê xwîna te azadî xema. Salvegera şeşemîn ya îxtiyalkirina Bekrewan Nisredîn, Bekrewan Nisredîn bavê Ela, em wa distê gemar û qirêj em şermezar dikin û em serbilind in ku Bekrewan canê xwe gorî rêbaza Berzanî kir. Çimkî rêbaza Berzanî her ew e ku mafê miletê min rizgar dike ji distê dijmin e. Em soz didin weke malbat em ser vê rêbazê bin da dilopek xwîn di giyanê me de heye. Weke şeşemîn salvegera şehîdê gotina rastiyê Bavê Ela. Bi rastî jî terorkirina Bavê Ela rojeke reş bû di dîroka Kurdên Rojava de. Tevlî dîroka Kurda bi ferehî bû, ew dîroka ku tijî rojên bi şewat û herî nexweş e. Bavê Ela kesekî gelek çeleng û mêrxas bû. Siyasetmedarekî bi nav û deng û di rêbaza Berzanî û Berzaniyetê de, lê mixabin destên bi gemar, destên çete û terora karîbûn Bavê Ela wekû laş ji nav me bibin, lê ti carî jî hest û helwestê wî, ti carî jî kar û xebata wî wê nikaribin ji nav me bibin, çimkî tevlî mêjî û dilê her kurdekî bûye. Bavê Ela. Tim wê bimîne wekî ronahî û fenerê wê rêya kar û xebata netewî rêbaza Berzanî weke fenerekê bi ronahî bike û roj bi roj jî ev rêbaz geştir û xwertir û bihêztir dibe û omîd û hêviyên Kurdan jî pê re geştir dibin û xwertir dibin. Îro min li vê dê bûne ku me weke Rêxistina Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye Leqê Quştepa ji bo bîranîna şeşemîn ya tîrorkirina şehîdê gotina rastiyê şehîd Bavê Ela yê ku bi destê qirêja, destê zalima, destê nepaqija ku hatiya tîrorkirin. Ma ne te ev digot, hey kelemên çavên neyara Ma ne te ev digot, hey kelemên çavên neyara Ma ne zû bû, ma ne zû bû tu nema bibe xuyanî, hey hewara Di şoreşê de tim tu li pêş bûyî, bûyî qurban ji ramanên xwe re. Wa ciwano, tu şah nebû vê şoreşê wa hevalo. Tu evîndarê şoreşê bûyî, tu evîndarê şoreşê bûyî, şoreşvano, wa xembaro, te can ji me re kir bigorî, te can ji me re kir bigorî, te soza xwe bir bi serî wefadaro. Bavê Ela fikr û raman û hes û dilê hemû miletê Kurd e. Ji ber Bavê Ela însanekî mêrxas bû. Bavê Ela hij miletê xwe dikir. Hij hevalê xwe dikir, ti car ez serê xwe ji milet dijminê xwe re netewandiya û daîmen jî her û her jî pêşiya dijmin de disekinî û daxwaza mafê miletê xwe dikir. Rojekî û ew kahniya ku bavê Ela jê vexwarî kahniya rêbaza Berzaniyê nemir e, îro bi hezarê miletê Kurd ji wê rêbazê ji wê kahniyê a vexwarina, îro miletê Kurd hemû bavê Ela in. Ew qene dijmin baş zanibê bi têrorkirina bavê Ela. Ew miletê Kurd nikarin serê miletê Kurd pirçiqînin, nikarin miletê Kurd nehêlin, miletê Kurd her yê hebê û inşaallah nêzîk û ne dûr miletê Kurd û em jî pev re em hemû pev re vegerina welatê xwe. Em ew kehaniya bavê Ela me gotî jê vexwarî û ser wê rêbazê em vegerina welatê xwe em xwedî maf bin.